Dudi Gulanê berê varî Cîhan Aymaz li navçeya Stenbolê Kadıköy'e li benderê weke her carê bi kurdî stran digotin. Li derdorê gelek kesî li temaşe û guhdar dikir. Kesekî ku piş trenavî eşkere bû Mehmet Caymaz e, xwe li stranên kurdiyên Cîhan negirt û ew kêr kir. Cîhan bi derba kerê bi giranî birîndar bû, ji ser hişê xwe çû û ket behrê. Ava behrê bi xwîna Cîhan sor bû. Kesên li derdorê Cîhan javê derxistin û ew birin nexweşxanê lê tevî müdaxaleyan jî Cîhan jiyana xwe ji dest da. Mehmet Caymazê ku piştî bûyerê hat binçavkirin iddia kir ku ji Cîhan strana Ölürüm Türkiye'm xwestiye lê ji ber ku Cîhan ev stran negotiye hêrs bûye û ew kêr kiriye. Hêjayî bibîrxistinê Cîhan Aymaz li ser kirinên qirêjên Erdoğan jî stran digotin.